Ji ber şert û mercên dijwar yên krîza Sûriyê û di demekê de ku êşa jinan girantir dibû, Meclisa Jinên Sûriyê di 8 Îlûna sala 2017 de li kantona Minbicê hate damezrandin. Bi nêzhatina salvegera meclisê û di bin dirûşma jinên rêxistinkirî bingeha avakirina Sûriyeyeke demokratîk piralî û nenavendiya, rêveberên meclisê tekez kirin ku ev meclis cihê parastina mafê hemû jinan e. Meclisa Jinê Sûrî ez dibêjim wek îro ro em dibêjin ciyê herî yanî mesehak em dibêjin mesehak cîk amine ew cîk meseha amînê ji jinê Sûrî bi tevahî re ciyê êş yanî jin kar bi xwe tê dibîne ji ber ku em him alî ekolojîk kar dikin him demokratiyet di cem me heye him wek hevbeşî li cem me heye edalet aştiyê. Ji aliyê xwe ve Rêvebera Meclisa Jinan a Sûriyê Erîfa Bekir diyar kir ku wê têkoşîna jinan her berdewam be heta mafên wan di destûra Sûriyê ya nû de misoger bibe. Armanca me yekemîn ku em ji bo mafê jinê di destûra Sûriyê de misoger bikin. Lê wextê îlankirina destûrê hat damezrandin, me dît yanî mafê jinê tê de yanî bi carekê em bêjin tune ye. Niha di hikûmeta ku teşkîl bûye tenê jinik heye. Têrê nake. Yanî sedî em karin bêjin 50 ji civakê jin e. Û niha jî em dibînin yek jin di hikûmetê de yanî têrê nake. Piştî ragihandina destûra Sûriyê ku tê de mafê jinan ne misoger e. Meclisa Jin a Sûriyê hewl da xwe bigihîne jinên hundirê Sûriyê û ofîsên xwe veke.